Weqf 2002 hatiye avakirin li ser armanca ku jin û zarok tê de perwerde bikin. Perwerde mesela dibistana dayikê, pênc dibistanên dayikê weqfê binî weqfê de hatiye avakirin. Ev dibe zarokana mesela temenê pênc pênc û nîvê de tê perwerdekirin. Ji bo seretayê têtin hazirkirin û hem ji mesela hêj ji bo bêt amadekirin ji bo dibistanê bêt amadekirin em mesela perwerde din wan hem ji malê nê qute dibin hem mesela bikarin dibistanê seretayê xwe rêve bibin bi êdî bibin em perwerde dikin. Û yê jina ji mesela milê terzîxana me heye. Jin wî milî de mesela milê aborî de xwe serlingo bigire, bi kar xwe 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 rêve bibitin, bi karitan xwe îfade bikitin, hem milê biyolojîk de bi karitan xwe rêve bibe, hem milê mesela aborî de bi karitan bikevin nava aborî de bi karitan bê ku hewceyê cihek dî bibitin, bê ku hewceyê zilam bibitin, xwe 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 ser piya bigiritin. Û xwe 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 rêve bibitin. Armancek wisan wisan weqfê de me ji bo daye avakirin. Ji bo vê armancê weqf hatiye avakirin. Mesela nûge terzê xwana me heye. Nûge heta nûge mesela weke projek me daye pêşê xwe yê vê salê heta nûge 170 jin mesela me qursên terzîxanê daye wan û hêj berdewam e. Mesela em plansaziya me de heye ku 100 jin dî mesela nûge selêdan kirîn. Em wan ji perwerde bikin. Milê terzîxanê de bielimin dirûtinê mesela xwe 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 rêve bibin em perwerde dikin. Û atolya me heye jinên ciwan tê de kar dikin. Mesela yê ku destayî wan heye milê hunerî de pêşketê wê deyre xwe perwerde dikin. Hunerê çê risma çê dikin xwe pêş têxin. Mesela demê hovînê de qursa didin. Armanca weqfê ev e. Rastî mesela ji 2017 ve mesela êrişên herî zêde mesela li ser wargehê hatine kirin. Tu bixwazî nexwazî bandorekê gelek zêde li ser zaroka tê dikirin. Mesela diyelim em gelek caran husan dersê de ne em dersê didin xwendevanan dengek têtin her yekê dibezitin xwe dike cihekê re. Mesela her yekê dibêtin aha dîsa ve mesela li wargehê dan hatê dîsa ve li me din. Mesela herî dawî mesela êrişên ku vê herî vê dawiyê hatiye çêkirin belku li vê derê mesela gelek zarok hebîn. Biniya saziyê xwe de dibistana saziyê de zarok gelek hebîn bes te berê xwe dayê zarok hiç qesta vê derê nedikir. Hiç nedihotin. Mesela nediwêran. Ê çima hîn nayên? Mesela xeşî tanga de hîn çima naleyzin? Em newên tê dîsa ve bê, tê dîsa êrişê me bikin. Wê dîsa ve tewara li me bidin. Mesela gelek bandora xwe zêde li wan mesela zaroka tê dikirin. Gelek caran weke mamosta mesela dengek têtin, eydek çêr bitin em gelek wan ve milê hem milê psikolojî de milê derûnî de wan re taxivin. Mesela em bên ne tiştek nînin ev filan bêvan bên ne mamosta me ne em xwe dibînin. Bon milê derûniya zarokan de bandoreke zêde zêde ser zaroka çêbûye. 2014 berê ku DAIŞ bêtin heta hingê mesela welatparêzên ku ji derve mesela hem Kurdistanê de Başûrê Kurdistanê de hem ji dervê Başûrê Kurdistanê mesela wekî alîkariyekê hem saziya weqfê re hem dibistanên dayikê re dihat kirin. Bes piştî hatina DAIŞê mesela aydî kirin hem milê netewên yekbûyî ve hem ji ambargoya ku hikûmeta herêmê danî ser wargehê çûyîn û hatina rê rastî zehmetiyên zêde li me kir weke sazî ji ber ku mesela bêderfetiyekê de me hem perwerdekirina zarok hem qurs dayîna jinan hem aydî bêderfetiyekê de hat meşandin. Gelek cihan mesela selêdan hat kirin bes ji ber ku tirê nevî û ambargoyek semavî û mî de hem milê siyasî de ji bandora xwe li ser me dikir nedihat pêkanîn. Belku gelek proje me don mesela ji derve milê cihên cuda de ji ber ku ambargo li ser me bî ji ber ku rê nebî hatina wan gelek zehmet dibî. Mesela herî dawî du rojname van dixwastin bêtin wargehê li ser navê saziya weqfê rê nedon. Mesela destûr nebî nehatin. Çend serlêdan me kirin destûra wan nehat bikarin nehatin vê derê. Bêtin mesela temaşeyê saziya weqfê bikitin dibistanên we wargeh bi xwe çi rewşê de ye bê maalesef nehiştin ku bên wargehê û destûra wan nîş nehat dayîn. Me gelek mesela zorê zehmetê milê mesela dibistana dayikê tu mecbûr hem mesela leyîstokên ku mejê zaroka pê ve bitin pê zihnê wan bê şixulandin. Ew tişt hemî mesela lazim in bes bêderfetî. Gelek caran mesela em weke mamosta tiştên wisa re gelek rû bi rû dimînin, zehmetiyên rû bi rû dimînin. Nehatina netewe mesela neteweyên yekbûyî hem girêdayî wê beşên ku mesela dixwestin alîkarî bidin. Belkû mesela zehmetiyên em nûge mesela dikişînin hem milên diyelim oyuncaxa de hem milên hêlin dûka xişxişoyka mesela milên Gelek pêdiviyên dî. Gelek ew mile de mesela em zehmetiyê dikişînin ji ber ku belku ji berê hingê alîkariyek wisa dan me. Bes piştî ku em ber ku wisa ket ser wargehê mil hem milê siyasî de pitirîna xwe nûgehê netewên yekbûyî ji ber ku wargeh mesela bin de ne tima wan de ye. Bîre ji mijar bûye mijara siyasî û gelek cihan ve mesela têtin girêdan. Diketiye bin bandora hindekan, bin bandora dewletan, bin bandora mesela cihên cuda. Hîç mesela dibêjin kampeke siyasî wisa nû ye diyê berê xwe noditî. Heta nûge belku çend serlêdan weke wargeh tê de hatiye kirin. Tu şêweyê heta nûge mesela serlêdaneke wisa nehatiye kirin ku mesela neteweyên yekbûyî dîsa vegeritin. Ew ji bin bandora dewletan de ye. Me bêjitin ez dewletek serbixwe me, ez mafê muhacira diparêzim. Ez mesela hemî aydiyên muhacirên ku dinyayê de bin aydiya min de ye. Lazim e li wan xweyî derbikevim bes tiştek wisa nî wan serbixwe nînin. Parsin dem mesela gelek dixwestin gelek caran jî rê bikin bes ji ber ku rê nevî mesela derfet nevî rê bikin ew tiştên ku dixwazin bên mesela me hat mînin rê ve naguhin destê me gelek zorî wê milê de mesela em dikişînîn yên ku mesela welatparêzên ku ji derve hene ji derveyî welat hene gelek dixwazin mesela alîkarî bidin eydî bikin bes çiye mesela derfetên wan ku rêkirinê nînin. Mesela nû hêlin bêtin wargehê. Hindek tişt rê kirin heta Silêmanê. Heta me anî vê derê du meh pê de çûn. Ji ber ku rê nînin ew tişt naguhin destê me. Mesela me gelek proje dane ji derve. Proje mesela projeyên me hene ji derveyî welat ji derveyî welat hene. Mesela welatparêzên ji derve heyîn alîkarî rastî dan me. Hem nûge mesela dibistanekê çêdikin. Bi alîkariya ku ji derve ew şaredariya Livînor mesela alîkarî daye me em me çêkiriye. Malbatek welatparêzî ku ji derve mesela alîkariyê daye me nûge projeyek ya mirîşka destê me de heye. Em ê projeyê mesela amadekariyê wê dikin û wê çêdikin. Banga me jinên ciwan re hene. Mesela derfet derfetên ku destê wan de wan derfeta bi kar bînin. Mesela saziya mesela saziyên ku derfet didin wan, wan saziyan de kar bikin, xwe pêş bixin, bikarin xwe ser piya bigirin, bikarin xwe îfade bikin, bikarin mesela li hemberî gelek zorî zehmetiyan serê xwe rakin. Nemînin bin hindek bandorên hindek cihan mesela bin bandor malê de bimînin an mesela dest çavê wan li ber destê hinek dî vetin ku tê alîkariyek bidinê an nadinê xwe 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 li ser piya bigirin û ku saziyên ku derfeta didin wan wan saziyan de cihê xwe bigirin.